زاروکین خودان پێدوین تایبەتên ئاوەرە jiyên dîtir bêşanstirin. Çunkî xwedan pêdiviyên taybet dikin pada dahatek nîne divegera xwe da dilê wan xweş bikin. Ne bitaqedekiye bo me derketiye û ne milyona me derkeftiye û çar biçûkê heyin kesek nîne alîkariya me bike û ne ratibekî me heye û hemû xirit kişkogin textûr bo re divên û dizanî mewqifê me gelek sav û dinya germe û wekî bêjî alîkariya me hendek bikin ez memnûnê we me. Ew jî ji layê harîkariyan ve dikin panda bi rêza kesên asayî dihêne dîtin. Lê rewşa wana taybet berçav nahête wergirtin. معيشتها ما راستي يعني دشت الدنا نازحة الفيكم بيدا الدنا مجوسها وتزال يجي معوقة ما خدان خزانة ما يعني سنكار أي شغل سنكار شغل كيبكا يعني معيشتها ما قال كيب زحمة براسي ما دي هاري كاريش ما فان المعوق ربيتا كرين Tanûke 2900 xwedan pêdiviyên taybet navên wan hatîne tomarkirin. Ew salekî jî piştî awarebûnê jî heşta ji harîkariya torra parastina civakî mifadar nînin. Me ev nava hemiyet dayne rêberiya giştî û rêberiya giştî jî birêka xwe dayne Wezareta Kar û navnivîsiya buhatiye kirin beswek û harîkariya madî û darayî tanû hiç tiştek bi wan awara nehatiye kirin. Ev girêda biryara Wezareta Kar e her wasa Wezareta Darayî ku mebleğekî davîn bikin bo dana mûçet van awaret he. Ji vê rêveberiyê pitirî 45,000 kesan ji xwedan pêdiviyên taybet û bêsemiyan û nabîn û ker û lalan mûçeyî werdigirin ku nêzîkî 26,000 ji wan xwedan pêdiviyên taybetin. Lê xwedan pêdiviyên aware di nav wan danînin. Awarên xwedan pêdiviyên taybet du caran nexweşiyê dane. Carek aware û carek jî xwedan pêdiviyatiya taybet. Bigire hindekî ji wan hene wekî Mam Qasim ta ku neşayîne ji we harîkariya jî sonbend bin ên ku bi sercem awaran dihêne pêşkêşkirin. Çunkî ew neşin dîv karûbarên xwe bigerîn. Yusuf Ehmed Rodaw, Kempa Xankê.